Dibe ku di Rojavayê Kurdistanê de îsal tiştekî ku xemê ji dilê gelê Kurd bavêje, hindekî wan rehet bike û hêviyê li cem wan çêbike, ew gera zarokan ya li kolanan e. Zarokên Qamişlo jî bi ciwaniya xwe kolanên bajar xemilandibûn. Zarok ji saetên serê sibehê ve bi kêfxweşiyeke mezin mal bi mal digeriyan, cejn pîroz dikirin him jî şekirên xwe kom dikirin. Hevkarên me hin dîmenên zarokan kom kirine, em bi hev re li wan temaşe bikin. Em sibeha radin ser xwe, em dirin du hevalê xwe, qizê apê xwe, em dirin nav mala kişa digerin, em dibêjin eyda we pîroz.